B. Dîroka tevgera Kurd. Tevgerên civakî bûyerên bi bîreweriyê re pêwendîdar in. Tevgerên xweber bi xwe jî bîrbirineke paşvemayî nebin pêkan nîne pêk bên. Kengî mijar dibe civak, bîrbirin û objektîvîte bêhtir xweser dibin. Di çarçoveyeke gerdûnî de ya tevgerê mumkîn dike, hebûna em jê re dibêjin enerjiye ku bi awayekî diyalektîkî ji rewşekê vediguhere rewşeke din. Enerjî bi xwe muammayek e ango rewşek e ku hê diyar nebûye lê em pê dizanin ku bi veguherînê tevgerê ya rastî pêkhatinê pêk tîne. Dîsa em dizanin ku bêyî zeman û mekan tevger nikare bibe. Muammaya jê re enerjî tê gotin kengî di nava demê de bi lez dibe, di nava mekan de ji qonaxan dibuhire tevger pêk tê. Ev jî tê maneya pêkhatin û heyînê. Dema ku em bûyerên ji teqîna mezin a pêşî, Big Bang, ya tê îdiakirin pêk hatiye, heta bi civaka mirovî şîrove bikin, em ê bibînin ku yên têne ziman ji rewşên cuda yên enerjiyê bêhtir tiştekî din nînin. Gerdûn xwe bi xwe bi rêya enerjîk ava dike. Ji fizîkê heta biyolojiyê zanistan di vê mijarê de danasînên girîng ên zanistî kirine bi pêş xistine. Enerjî vediguhere maddeyê. Têkiliya van xisûsên ku em behsa wan dikin hemûyan bi vê veguherînê re hene. Ji bo zanist mumkûn bibe, bi kêmanî bi zîhniyet û rêbaza rojavayî divê obje û subje ji hev bêne cihêkirin. Sîstema şaristaniya rojava bi xwe ji nêz ve têkiliya xwe bi pêşketinên zanistî yên xwedispêrin cihêkirina obje û subjeyê hene. Dîroka modernîteya kapîtalîst xwe spartiye rêbazên zanistî û zîhniyeta wê ya cihêkirina obje û sûjeyê û ev weke 100% rêyeke heqîqetê qebûl kiriye û xwe pê kiriye hêza hegemonîk. Eger modernîteya kapîtalîst hûr û kûr li ser ji hevcihêkirina obje sûjeyê weke bîrbirin û pêkanînê nesekine, nikare hegemonya modernîteya kapîtalîst pêk bîne. Lewma gelekî girîng e ku mirov tevgerên pişta xwe din ji hevcihêkirina obje û sûjeyê bixe ber lêkolînê. Civakên dema neolotîkê û yên beriya wê, pirsgirêkeke wan a obje sûbjeyê tune ye. Hîmê vê cihêbûnê bi pêşdeçûna şaristaniya bajarê çînî û dewletdarî hatiye danîn. Em dizanin ku rahibên şaristaniya Sumerê ku şaristaniya pêşî ye, di çarçoveya Xuda û evdên wan de cara pêşî obje û subje ji hev cihê kirine. Bi xwe têgînên Xuda û evd xwe dispêrin hukmê bajêr li ser gund, hukmê çîna jor li ser a jêr, hukmê dewletê li ser civakê û li ser yekdestdariyê pêk tîne û nirxê zêde desteser dike. Şêweyê mîtolojîk ê destpêkê yê cihêkirina obje û subje ye. Di vê rewşê de mîtolojî dibe şêweyê pêşî yê zanist an jî bîrbirinê yê xwe dispêre cihêkirina obje û subjeyê. Di çanda Rojhilata Navîn de şêweyê bîrbirinê yê rêwresma pêxembertiyê ku weke reaksiyonek li dijî mîtolojiya Sumer û Misrê derket holê, têgînên evd û Xwedê, cihêkirina obje û subjeyê bêhtir pêş de birin. Li vir Xwedê kirdar û evd jî obje ye. Lê ji mîtolojiyê cudatir evdîtî hinekî hatiye nermkirin, hindik be jî derfeta tevgerê dane mirovê kole ye. Rêwresma Zerdeşt li ber evdîtiyê serî radike, têgîna Xwedê dixe ber lêpirsînê û hewl dide cihêkirina hişk a obje û subje bi dawî bike. Bi sînor be jî hinekî xwe nêzî têgîna mirovê azad dike. Li vir mirov bêyî ku hewcedarî Xwedê bibe, bi exlaqê azadiyê dikare tevbigere. Rêwresma Zerdeştiyê di çanda Îyon de tê pêşdebirin û bi vî awayî çanda felsefeya serbixwe pêk tê. Mirov bi xwe dibe kirdar û xwezayê weke obje nîşan didin. Li şûna Xweda evd, obje-subje, dualîteyek kirdar-mirov, obje-xweza tê danîn. Di serdema navîn de dîsa li dualîteya Xweda evd, obje-subjeyê vedigerin û felsefeya vê tê pêşdebirin. Di xirîstiyantî û îslamiyetê de dualîteya Xweda evd bi awayekî dînê felsefî tê pêşkêşkirin. Li Ewropaya Rojava cihêkirina obje-subjeyê hat pêşdebirin. Li vir bûyer ev e, bi awayekî rewşa nîvçemayî ya obje-subjeyê di serdema destpêkê û navîn de tê temamkirin û herî zêde tê bihêzkirin. Her sê rewşên xwezayê, fizîk, biyolojî û civakê dikin obje, mirov dikin şûna Xwedê û bi vî awayî mirov dikin kirdarekî temam. Ev şoreşa zîhniyetê pêşî li modernîteya demokratîk vedike û wê rewa dike. Subjektîvîteya mutleq a mirov û objektîvîteya mutleq a xwezayê rê dide sîstema kapîtalîzmê da ku bibe hegemon. Di ti serdema şaristaniyê de ji kapîtalîzmê re bi vî awayî rê û şens nehatiye dayîn û ev jî bi têkiliya wekhevkirinê ya di navbera subjektîvîteya mutleq a mirov û objektîvîteya mutleq a xwezayê de pêk tê. Di vê dualîteyê de mirov bi temamî bi rola Xwedê radibe. Xweza jî bi her sê şêweyan jî bi temamî di xizmeta mirov-Xwedê de obje ye. Bêguman kirdarê mutleq di dawiyê de dewleta netewe ye ku di asta herî jor de yekîtiya sê hêmanên bingehîn ên modernîteya kapîtalîst îfade dike. Bi felsefeya Hegel mirovê kirdar derdikeve asta herî jor û kengî bi dewleta netewe li şûna Xwedê tê danîn pêvajoya xwe temam dike. Serahatiya ruhê mutleq bi mirovê herî azad ê bîrbir ê dewleta netewe weke xwedatiya nû temam dibe. Kengî dewleta netewe bi tevahiya aliyên xwe yên dîrokî û civakî hat analîzkirin wê bê dîtin ku xwedatiya herî pêşdebiriye û welatî jî evdê wê yê herî pêşdebiriye. Ya rastî di dîroka şaristaniyê de rewşa kirdarbûnê ya îdeolojiyên xwedatiyê di dewleta netewe de xwedatiya herî bihêzkirî îfade dike. Îdeolojiya evdîtiya objetiyê jî bi evdîtiya welatî xwe îfade dike. Xwedatiya dewleta netewe di dema Şerê Cîhanê yê Duyemîn de bi şexsê Hîtler temsîla xwe ya xwedatiyê kir û piştre jî ji kuştina zêdetirî 50 mîlyon mirovî berpirsiyar hat dîtin û xistin ber lêpirsînê. Ya rastî di dema mezinbûna wî de hin fîlozofên mîna Nietzsche ew bi tehlûke dîtibûn û rexne lê girtibûn. Di duyemîn nîvê sedsala bîstemîn de maskeya wî ketibû xwarê û bi vî awayî derketibû holê ku xwedayê herî kujer e. Ji hevderxistina wî û ji hevdeketina wî bi hev re meşiyan. Di salên 1970 yî de dewleta netewe ya di dema xwe ya herî xweş de bû dest pê kir ji hev de ket û ev jî vê rastiyê îfade dike. Lewma lingê distanê yê herî bihêz ê modernîteya kapîtalîst çi qasî ji hev de ket ew qasî jî bivê nevê sîstem ji hev de ket. Piştî salên 1970 yî herî dawî xwe avêt bextê xwedatiya pereyê serdema kapîtala fînansê lê ev yek dihat wê maneyê ku ji hevdeketin bi leztir dibe. Weke xwedayê şer maskeya wî çiqasî dihat xwarê, bêhtir eşkere dibû ku weke xwedayê pereyan xwedatiya wî çiqasî kirêt e, dijminê mirov û xwezayê ye. Ew hêzek e ku piştrast bûye, bi rêbazên ferazî şelandinên di dîrokê de nedîtî dike, civakê hildiweşîne û talana hawîrdorê ya xweber pêk tîne. Bûye hêza ferazî û divê ev weke xulaseyeke stûr a dîroka şaristaniyê were şîrovekirin. Bi tevahî xwedatiyên bi maske deşîfre dibin, karakterên wan ên rastî li naverastê li pêş çavan têne raxistin. Qada ku ev xwedatiya şaristaniyê lê meyiyaye qûntar û serê rêzeçiyayên Toro Zagrosê ye. Di nava civaka neolotîk de lê bi awayekî mîna kurmê ji darê dar dixwar û pê çêdibû. Rêxistina bajar, çîn û dewleta li deştên Mezopotamyayê serdema wê ya rastî ya ciwanî û gihiştinê bû. Şaristaniya Ewropaya Rojava jî serdema wê ya yextiyarî û mirinê bû. Weke welat Kurdistan û weke civak jî Kurd ji vê xwedatiya di serdema mirinê de ku ji nava erd û civaka wan derket û pêş de çû, ezabekî herî bi qehr û êş dikişînin. Kengî mirov hêmanê modernîteya kapîtalîst weke rewşên yextiyarî û mirinê yê xwedayê şaristaniyê şîrove bike, wê rastî bêhtir berbiçav bibe. Di rastiya modernîteya kapîtalîst a weke subjektîvîte û rastiya Kurd û Kurdistanê weke objektîvîte de gewxandineke li ti devera dinyayê nehatiye dîtin pêk tê. Çawa ku di gelek şoreşên mezin de hatiye dîtin, mîna ku tevahiya dîrokê careke din vejiyaye, bi hunerên xwe hemûyan şer dike. Bi vî şerî re ya hildiweşe û ji hev de dikeve, bi tenê dewleta netewe, qanûna kara herî zêde, sêlingên distanê îndustriyalîzm û sêla sor nîne, cihêkirina obje sûje jî hildiweşe. Ev parçebûna têgînê xulaseya xulase ya şoreşê ye. Kengî ev têgîn ji holê rabe şoreşê pêk bê. Mezinbûn, hişkbûn û ji hevdeketina îdeolojiya obje-sûje bi kêmanî ji bo sîstemeke mêtinkar û xwînrij a temenê wê ji 5000 salan bêhtir e pêk hat. Ev sîstem li ser dîroka mirovatiyê bi temamî bi rola kabûsê rabû. Mirovatî ji vê kabûsê hino hino nû hişyar dibe. Weke mirov û welatê azad tevgera hişyarbûna Kurd û Kurdistanê hêviyê dide. Orjînên Kurd ên şoreşa Neolotîkê li qûntar û rêzeçiyayên Toros Zagrosê pêk anîn cihêkirina obje-sûjeyê nas nedikirin, cihêkirina kirdar-mirov û obje-xweza jî li cem wan tune bû. Jiyan bi heybet bû, weke mûcîzeyeke bi coş û boş manedar pêk dihat. Jiyan bi xwe weke serhatiyeke tijî mûcîze diherikî. Manedar pêk dihat. Jiyan bi xwe weke serhatiyeke tijî mûcîze diherikî. Ango di vê demê de mirovatî bi awayê qebîleyan civakî dibe û bi awayekî azad tevger her tişt bû. Bi tenê tevger hebû, ew jî bi awayekî azad û serxweşker bû. Jiyan li dora jina dayik bi rêxistin dibû. Ango mûcîze dibûn malê jina dayik, di vê çarçoveyê de xwe digihandin xwedawendiyê. Bi hêza çor a mil û destan xwe nedigihandin rûmetbilindiya xwedawendîtiyê, qedirbilindiyeke zîhnî bû ku bi pêkanîna jiyanê û xwedîderketina li wê pêk dihat. Civaka neolotîk bi dest, dil û zêhnê jina dayîk pêk dihat. Li ser tevahiya vedîtin û keşfên bi cotkarî û heywanxwedîkirinê re têkildar mohra wê hebû. Bi derengî be jî xwedawenda bajarê pêşî Urukê Înnanayê li dijî mêrê desteserkar û xasûk Xweda Enkî şer dike, bi sedema ku 104 vedîtinên wê dizîne û destana pêşî vê rastiyê îfade dike. Tevî ku bajarbûna pêşiye, xwedawendek hê bajêr rêve dibe û li dijî xwedatiya mêr têdikoşe. Bêguman ev gelekî manedar e. Hêza çanda civakî ya jina dayik, tevgera wê û berxwedana wê li dijî şaristaniyê tîne ziman. Gelekî zehmet e ku mirov çanda jina dayik bi zîhniyeta roja me ya îro ya şaristaniya mêrê serwer şîrove bike. Ev çand rastiyek e ku bi hezarê salan dewam kiriye. Sîstema şaristaniya navendî ya ji 5000 salî zêdetir dom kiriye, timî weke sîstemeke serwer a mêr pêş de çû û ev vê rastiyê îspat dike. Çawa ku di xwezayê de dibe, di civakê de jî her tişt bi dijberê xwe pêşde diçe. Li gorî vê yekê, pêşdeçûna sîstema şaristaniyê bi serweriya mêr bi tenê bi hebûna sîstema jina dayik a xwedî erk tiştekî îfade dike. Me destnîşan kiribû ku dualîteya subje-obje pêşî di dema civaka Sumer de diyar bûye. Ji aliyê orijînên Kurdan ve maneya vê rastiyê şerekî dûvdirêj e bi civaka qebîleyê re ya ku bi erka dayikê radibe. Bi rastî tevahiya şaristaniya Sumerê komên qebîleyan ên li rêzeçiyayên Toros Zagrosan xwedîjiyaneke neolotîk bûn, timî li dijî vê şaristaniyê di nava liv û tevgerê de bûn. Çawa ku sosyolojiya Rojava îdia dike, qebîle bi tenê yekîtiyeke li ser xwîn û xizimtiyê ava nebûye, komek e ku li dijî şaristaniyê xwe dispêre xweparastin, hilberandin û xwezêdekirinê. Ev pêvajoya di salên 5000 4000 î berî zayînê de dest pê kir heta roja me ya îro dewam kir. Tevî ku hêzên hiyararşîk û hêzên bi şaristaniyê re hevkarî kirin ji nava wê derketin jî komên qebîleyan bi awayekî bingehîn karakterê xwe parastin. Ango qebîle di warê xweparastin, hilberîn û xwezêdekirinê de komên civakan ên herî kêr hatîne. Di tevger û bîreweriya qebîleyê de ji cihêkirina obje-subjeyê wêdetir tevger û bîreweriya kominî ya ji rêûresmê giraniya xwe heye. Tevî pêngavên şaristaniyan ên li ber serê wan, qebîleyan ev tevger û bîrbirînên xwe yên kolektîf parastine û pêş de birine. Hiyararşî û hevkartiya bi şaristaniyê re çiqasî pêş de çû, çanda qebîleyê ji hev parçe bû, di nava tevger û bîrbirina qebîleyê de bivê nevê cihêbûna obje-subjeyê pêk hat. Li dijî vê tevgera bîrbirinê ku hegemonya îdeolojîk a Sumer nîşan dide, tevî çanda dayika xwedawend a ji rêûresmê, tevgera baweriyê ya nûjenxwaz a Mazdayê bi pêş ket. Sîstema baweriyê ya Mazdayîk xwe dispêre dualîteya hêzên ronahî û tariyê. Ew bi xwe digihîje dualîteya diyalektîkê. Nîşan dide ku bîrewerî çêbûye di biwara tevgera diyalektîk tez-antîtezê de ya ku ji bo bûyînê hewce ye. Bi vî aliyê xwe tevgereke ku ji dualîteya Xwedaya afirîner û evdê afirandî ya vedîtineke çor a mîtolojiya Sumer e gelekî li pêştir e. Baweriya Mazdeyîk bi xwe diyalektîka gerdûnî dike bingehê xwe. Bi îdeolojiya Xwedaya afirîner û evdê afirandî, evd, obje, rastiya gerdûnî îfade nake û ji vê jî wêdetir, di bîreweriya mirov de rê li ber berevajîkirinekê vekir ku sererastkirina wê gelekî zor e. Ev tevgera bîrbirinê ya mohra xwe li tevahiya dînan, nexasim jî li dînên yekxwedayî xistiye, bingehê tevgerên zîhniyetê yên xwe dispêrin cihêbûna obje-subje yên heta îro hatine danîne. Tevî Taotiya li Çînê û hin şêweyên din ên li Hindistanê, şêweyê bîrbirinê yê Mazdeîk celebekî cuda yê zîhniyetê temsîl dike. Bi vê zîhniyetê li şûna dualîteya afirîner-afirandî li pêşketina diyalektîkî ya xwe bi xwe pêk tîne derî vedibe. Tevger û bîreweriya Zerdeşt a dewama şêweyê bîr û baweriya Mazdeyîk e, exlaqê mirovê azad mumkûn dike. Baweriya Zerdeşt şêweyê bîr û tevgera pêşî ye ku Xwedayê afirîner xistiye ber lêpirsînê. Şêweyê bîr û tevgera pêşî ye ku Xwedayê afirîner xistiye ber lêpirsînê. Banga bêje tu kî yî ya ji rêûresma Zerdeşt gihîştiye îro, cewherê wê felsefeyê pêk tîne ku Xwedayê afirîner dixe ber lêpirsînê. Şaristaniya Îyonê vê felsefeyê ji me dan digire û bêhtir pêş te dibe. Ev felsefeya bingehê şêweyê fikrê yê mohra xwe li serdema me dixe datîne. Bi pêşketina şêweyê fikrê yê diyalektîk ê ji xwedayan qut û xwe dispêre hêza mirov bi xwe, pêşî li mirovê azad dibe, vedibe. Medan şaristaniya dawî ya Asûrê şikandin ku zalim bû û bi koka xwe ji şaristaniya Sumeran tê û ev gaveke mezin a dîrokî ye. Medan li derdora 300 salî tevgera bîrbirinê ya polîtîk û exlaqî meşandin û di şikandina wan a Asûran de ev hêmana bingehîn e. Dîsa ev bûyera dîrokî ye ku pêşî li şaristaniya Îonê vekiriye. Tiştekî xweber nîne ku van her du tevgeran di salên şesedî berî zayînê de mora xwe li dîrokê daye, eger mirov bi carekê û bi hev ve girêdayî rahêje wan, dibe ku mirov bi awayekî rast li wan serwext bibe. Hêmanên Med Kurdan di bin serweriya tevgerên Împaratoriya Pers û Sasaniyan de ketin dereceya duyemîn û bi vê re tevgerên bîrbirinê yên azad derb xwarin. Formên bîrbirinê yên eşîr û qebîleyên destpêkê jî xwe guvaştin ser hev. Bîr û baweriya Zerdeştî çi qasî bû amûrê împaratorîparastinê, ew qasî cewherê xwe yê azadîxwaziyê jî ji dest da û riziya. Rewşa em qala wê dikin heta serketina Skender salên 330 berî zayînê xwe nîşan daye. Felsefeya Îon a bi Arîsto herî zêde hatiye temsîlkirin bi vê serketinê diyarker bûye. Qonaxa şaristaniya Helenîstîk a paşê pêk hat, salên 300 î berî zayînê, 250 piştî zayînê, bi forma serketî ya bîrbinê ya felsefeya Îonê ji nêz ve têkildar e. Di vê qonaxê de cara pêşî senteza Rojava-Rojhilat pêk hat. Lewma bîrbirina di vê qonaxê de mora xwe li tevahiya şêweyên fikr û baweriyê xist. Eşkere ye ku mezinbûna Romayê û kulta împaratoriyê li ser şopa vê fikr û baweriyê pêş de çûye û manedar bûye. Di vê demê de şaristaniyên Komagene, navenda wê Firata Jor, Abgar, navenda wê Urfa û Firata Navîn, û Palmîrayê, navenda wê Palmîra û Firata Jêr, ku ji nêz ve bi hêmanên Kurd re di nava têkiliyê de ne, heybeteke berbiçav îfade dikin. Hem li dijî Romayê li ber xwe din, hem jî bi peymanên lihevkirinê yên serketî mezinkirina tevgerên bîrbirinê dewam dikin. Tevgera bîrbirinê ya Xirîstiyan vê demê bi dawî dike. Xirîstiyantî li ser bingehê înkara yekemîn felsefeya rohnîbûnê, ango felsefeya Îonyayê û neyînîkirina wê mezin bûye. Tevgereke bîrbirinê ya neyînî û nebextewar e. Bîrbirina nebextewar a bêrehmiyên serweriya Romayê rê li ber vekiriye îfade dike. Tevî ku ji aliyê felsefeya rohnîbûnê ve paşketineke mezin îfade dike jî, di çarçoveya tevgera kolektîf a xizanan de jî tê maneya pêşketineke mezin. Şêweyê pêşî yê bîrbirina çînî ya zû pêkhatî temsîl dike. Ji ber ku di salên sêsedî piştî zayînê de vediguhere îdeolojiya împaratorî û begtiyê vê xiseta xwe ji dest dide. Piştî Zerdeştiyê dînê Manî weke tevger û bîrbirina rohnîbûnê di salên 250 piştî zayînê de li dijî sîstema şaristaniya hegemonîk weke nerazîbûnê derket holê û gelekî bi tesîr bûye. Eger ji aliyê Împaratoriya Sasanî ve nehatibûya mehkûmkirin, belkî jî berî Ewropayê li Rojhilata Navîn rê li ber duyemîn tevgera rohnîbûnê vekira. Manî bi xwe felsefeya Îon, baweriya Xirîstiyantiyê û rêwresma Zerdeştiyê sentez kir û bi vî awayî reforma herî mezin a fikr û baweriya wê demê pêk anî. Ev tevgera ji peravên Dîcleyê dest pê kir, di demeke pir kin de ji Romayê heta bi geliyê Îndûs belav bû, lê ji ber ku rêwresma riziyayî ya Împaratoriya Sasanî firsend nedayê û di sala 276 an piştî zayînê de Manî gurandin û darve kirin, ev bextê dîrokê reş bûye. Ya rastî cihê heq kiriye negirtiye û mohra xwe li demê nexistiye. Dema ku mirov rahibên Suryaniyan bi manîgir û zerdeştiyan re bide ber hev, mirovê bibîne ji wan serketîtir in. Heta tevger û bîrbirina îslamî bê, tevger û bîreweriya mohra xwe li herêmê xistiye ya rahibên Suryaniyan e. Ji salên sêsedî şesedî piştî zayînê ji Derya Spî heta bi nava Hindistan û Çînê tevgereke bihêz a bîreweriyê bi pêş xistine û cemaetên xirîstiyan pêk anîne. Bîreweriya Kurd di vê demê de ne bi temamî ji Zerdeştiyê qut bûye, ne jî bi temamî dînê Manî qebûl kiriye, ne jî pêşengên Suryanî pejirandine. Kurdan forma xwe ya bîreweriyê ya pêşî û marjînal parastiye. Îdeolojiya qebîleyê ya ji rêûresmê ku gelekî li dawiya demê maye, bi tenê dikare hebûna qebîleyan li ser piyan bigire. Ji lewra Kurd di vê demê de ji pêşketinên civakên bi koka xwe Ermenî û Asûrî yên di nava wan de paşve mane. Bîreweriya Xrîstiyantiyê komên bi koka xwe Ermenî û Asûrî bêhtir pêş de dibe û wan dike gelên hevdûgirtî û yekpare. Lê formên bîreweriyê yên pêşî dike ku Kurd bêhtir di nava xwe de bimînin û bi tenê hebûna xwe biparêzin. Asêmayîna îdeolojîk li pêşiya pêşketina civakî bendan datîne û dibe sedema pêxîrtengiyê. Ji pêxîrtengiya bîreweriyê ya serdema destpêkê bi îslamiyetê gav hatiye avêtin. Piştî cihûtî û xirîstiyantiyê di civaka Rojhilata Navîn de îslam tevgereke şaxê dînî û dawî ya civakbûyîn û bîreweriya gerdûnî ye. Forma bîreweriya îslamî her çiqasî xwe weke gelekî nûjenxwaz û wehyeke xwedayî pêşkêş bike jî, belkî jî forma bîreweriyê ya herî têkel û bi serhevvekirî îfade dike. Di bingehê wê de tesîra tevahiya formên bîreweriyê heye. Ji anîmîzmê heta bi afirînerekî bi tenê yê mutlaq, formên bîreweriyê hemû nîzameke têkel pêşkêş dikin. Nexasim formên mîtolojîk ên Sumer û Misrê bi rêya dînên Brahîmî xwedî tesîreke bihêz in. Piştî formên mîtolojîk ên Cihûtî û Xirîstiyantiyê versiyona sêyemîn e. Lê ne bi tenê şopên van versiyon û forman, bi giranî bandora felsefeyên Zerdeşt û Eflatîn Arûsto jî li ser heye. Divê mirov bandora dînên pagan ango pûtperest ên ji rêûresmê jî li van zêde bike. Yek ji sedemên bingehîn di belavbûna bi lez a îslamiyetê de ew e ku xwe bi van formên bîreweriyê yên têkel pêşkêş kiriye. Her kom dikare li gorî xwe şîroveyekê bike û bipejirîne. Ji xwe ya dibe jî ev bi xwe ye. Mîna ku ji her derdî re derman e. Ev rewşa muxalif a bîreweriya îslamê di heman demê de qestiya wê ya herî bingehîn e ji ber ku wê ji xweseriyê mehrûm dike. Gerdûnîtiya pir zêde xisletên beşan qels dike û kiriye ku bi tenê weke rîtuelên besît bimînin. Bi vî aliyê xwe hem ji cihûtiyê hem jî ji xirîstiyantiyê bêbertir maye. Li şûna ku manedanê pêşde bibe, di vî warî de bibe forma pêşdebirina fikreke diyalektîkî, bûye kîsekî bîreweriyê yê cureyê çîrokê ku ji hevbelavbûyî û bêserûber e. Di paşvemayîna civakên îslamî de para van kîsên bîreweriyê mezin e. Di bîreweriya cihûtî û xirîstiyantiyê de rewş cuda ye. Cihûtî ji xwedatiya xwe timî têgînan zêde dike û bi vî awayî serdestiya xwe ya îdeolojîk timî diparêze. Xirîstiyantî bi rêxistiniya xwe ya şidandî ya dêrê cemaetên bêhtir berbiçav pêk tîne. Ji ber ku zêde girtiye, derî li sekulerîzmê û laîsîzmê vedike. Ewropaya serdema navîn di bin bandora her du dînan de li gorî diyalektîkê formên fikir û bîreweriya hem sekuler û hem jî laîk pêş de dibe û di vê de zehmetiyê nakişîne. Dogmatîzma hişk a di her du dînan de rê li ber tevgera modernîteya Ewropayê vekiriye. Bîreweriya dogmatîk ew qasî bêmane dibe, bivê nevê formê nû li ser bingehê dijberiyê derdikevin holê. Lê divê mirov ji bîr neke ku forma bîreweriyê ya her du dînan di tevgera şaristaniya Ewropayê de bi rola diyarker rabûne. Naxwe em ê nikaribin tevgerên civakî û formên bîreweriyê yên modern ên Ewropayê fêhm û tehrîf bikin. Îslamiyet li ser xeteke cuda meşiyaye. Ji bilî bawerî û fikrên têkel ên di nava wê de, gelek hêmanên sekulerîzm û laîktiyê jî dihewîne. Ji ber ku xwe hem weke dînê dunyewî hem jî yê uxrewî pêşkêş kiriye, ketiye nakokiyê û di nava xwe de xetimiye. Guftûgoyên felsefî yên di navbera sedsalên nehemîn û dozdemîn de, ku mirov van sedsalan weke Ronesansa Îslamî jî dikare bi nav bike, mîna rohnîbûna Ewropayê bi kêra felsefeyê nehatine. Di vê çarçoveyê de forma îdeolojîk a dimîne, Siya fîgura qralên Xudan e ango Zîlullah ku ji dema Sumeran ve dewam dikin. Rejîmên mîrtî û siltantiyên despotîk ên xwe spartine van fîguran ji sedsalên dozdemîn ve heta roja me ya îro ji pêşkêşkirina bêhejmar mînakên desthilatdariyên kêfî û dogmatîzmên hişk wêdetir bi tu rolê ranebûne. Di van sedsalan de li Ewropayê heta li Çînê bûyerên girîng diqewimin lê herêma sereke ya pêşketinên dîrokî mehkûm bi pêvajoyeke paşvemayî bûye, bi sedsala nozdemî re li hemberî modernîteya kapîtalîst ji hev belav bûye û ji vê rizgar nebûye. Di vê dema ji hev belavbûnê de her çiqasî xwestine ji nû ve bîreweriya Îslamê şîrove û ava bikin jî ev yek ji karaktera reformeke rastî dûr e. Bi qasî xiristiyantiyê jî nekarîbûye reformasyonekê pêk bîne. Ji ber ku şoreşên felsefî û zanistî jî nas nekirin, bivê nevê ket pêvajoya ji hev belavbûn û hilweşînê. Ya rastî, lêgerînên nû yên îslamî ji modernbûnê wêdetir tim maneyên xwe tune ne û bi van hewl dide entegreyî kapîtalîzmê bibe. Herçî ji afirînerî û xweseriyê dûr e. Her çiqasî komên kurdan li beramberî îslamê demeke dirêj li ber xwe dan jî, lê kengî tebeqeya wan a jor bi îslamiyetê û bi rêya şîroveya wê ya sunî firseta desthilatdariyê bi dest xist, veguheriniyên bi kok û bingehîn pêk hatin. Civakbûneke dualî pêk hat. Tebeqeya jor bi şoreşa feodal civakên xwe yên bektiyê pir zêde mezin kirin, lê tebeqeya jêr û beşên civakê yên çiya û baniyan li dijî zordestiya desthilatdariyê û mitînkariya wê bi awayekî xweparastinê xwe bi rêxistin kirin û ev jî bi rêya terîqet û mezheban pêk anîn, lewma bivê nevê civakbûna wan jî di vê çarçoveyê de pêk hat. Formên cuda yên bîreweriya îslamî ku dabeşbûna çînî xurt dikirin, xwe bi şêweyên terîqet û mezheban nîşan didan. Tebeqeya hiyerarşîk a jor, kengî ji bîreweriyên qebîle û eşîrê bihurî ket formên bîreweriya îslama sunnî û mezhebên wê yên cuda, lê tebeqeya jêr di serî de elewîtî xwe bi şêweyên terîqetên tesewufî ber bi çav dikir. Kurdîtiya bektiya sunnî ji aliyekî ve xwe bi awayekî bi kêra tebeqeyên jêr neyê mezin dikir, ji aliyê din ve jî bi formên wan ên bîrbirinê re bi dijwarî pev diçû û şer dikir. Şer û pevçûna çînî xwe di bin perdeya dînî de dewam dikir. Li aliyê din kurdîtiya elewî û tesewufî tim û tim xwe vediguherand rêxistina siyasî û eskerî û bi vî awayî diket pozîsyona parastinê. Tevahiya civakê ji vê dabeşbûn û pevçûnê zirareke mezin didît û êş dikişand. Ji bo bidawîbûna vê rewşê hêviyên mirovan bi axretê ve girê dan yan jî dihiştin ku ji rejîmeke qiraltiyê ya bihêz û hevgirtî hêvî bêne kirin. Li cem kurdîtiya serdema navîn, form û lêgerniyên îdeolojîk ên di vî warî de wê her biçin bihêz bibin. Îdrîsî Bitlîsî di sedsala şazdemîn de û Ehmedê Xanî di sedsala hevdemîn de bi formên xwe yên bîrbirinê û lêgerinên xwe hewl didin di civaka kurd de ji van bendewariyan re bibin bersiv. Li hemberî vê kesekî bi navê Safiyuddîn ê ji binemaleke şêx û kurd ji tevgera Şiî Qizilbaş re pêşengiyê dike, di dawiyê de ev tevger bi desthilatdariyeke nû ya xanedaniyê bi Împaratoriya Safewî bi encam dibe. Şerefnameya Şerefxanê Betlîsî dawiya sedsala şazemîn, şîroveya qiraltî û bektiya kurd dike, terîqetên mîna Qadrîtî û Neqşîbendîtiyê jî civaka li derveyî desthilatdariyê mayî diparêzin. Tebeqeya jor a kurd di navbera Safewî û Osmaniyan de ji xwe re li cihekî baş ê wan biparêze digere, lê Ehmedê Xanî çareya bi kok bi qiraltiyeke mezin a Kurdistanê dibîne. Di bîreweriya îslamî ya kurdan de pareke mezin a medreseyan heye. Her tim tebeqeyeke entelektuel a kurd û bihêz pêk hatiye. Piraniya wan di qesrên ereb, fars û tirkan de ji xwe re cih dîtine. Tevî ku têkiliya wan bi kurdîtiyê re heye jî bi sedema karaktera desthilatdariya li cem in bi sînor mane. Bîreweriya qebîle û eşîrê tevahiya serdema navîn hebûna xwe dewam kiriye. Qebîle û eşîrên ku pir û mezin dibin çavkaniya sereke ya kurdîtiya bektî û terîqetê ne. Bîreweriya îslamî komên kurd bextewar nekirine, bi qasî xirîstiyantiyê nekarîbûye civakê homojen bike. Bi qasî ku civak kiriye xwe nenas, ew qasî jî veguherandî gelek komên bi hêviya axretê radibin û rûdinên. Ji civakên xwe nenas û parçebûyî hêviya berdariyê nayê kirin û avakirina wan ne pêkan e. Di serê sedsala nozdemîn de bi bandora modernîteya kapîtalîst burokrasiya bi pêş dikeve, xwestina esker û bacan statuya serdema navîn a kurdan xira dike. Bektiyên Kurdan û terîqetên wan ên tesewufî hewl didin statuya xwe biparêzin û ev jî bivê nevê rê li ber şeran vedike, civaka ji rê û resmê dixe nava kaos û krîzên kûr.